هر دو وزیرên berevانî û derveyên Amerîkayê lê Wîlayeta Florîda lêgel Serokê Amerîkayê civiyan û Trump ji dawîn pêşhate derbarê êrişên asmanî yên hêzên Amerîkî li ser baregehên Hizbullah li Iraqê û Sûriyê agehdar kirin. Good evening. Li Kongrekê Rojnamevanî de Wezîrê Derve Amerîkayê Mike Pompeo lêgel Wezîrê Berevaniyê Mark Esper ragihandin ku ew rê nadin Îranê û milîsên bi ser ve ku jiyana Amerîkiyan bêxne metirsiyê de. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Berevaniya Amerîkayê got ku Pentagon 5 bargehên Hizbullah li Iraqê û Sûriyê armanc kirine, ew jî wekû bersivekî ji êrişa wan milîsên ku Îran piştevaniya wan dike li ser bingehên Amerîkî li Iraqê. Esper serbar kir ku ew di êrişên xwe de serkeftî bûn û balafirên wan bi ewlehî vegeriyan bingehên xwe û serbar kir ku ewan îro lê gel Serok Trump berbijêrên din gotûbêj kirine û her çi ji wan were xwestin û pêwîst û giring be, ew ê bikarbînin û tekezî li ser wê çendê kir ku bersivdana wan ji êrişê re berevanî bû, da ku carek din kiryarên bi vî rengî ji aliyê milîsên bi ser Îranê yan jî Îranê bixwe nehêne dubare kirin. Her di vî derbarî de hin jêderên ewlehiyê yên Iraqê belav kirin ku di her sê êrişên roja yekşemê de yên Amerîkayê li ser bargehên milîsên pêştevanî kirî ji Îranê de bêhtir ji 25 çekdar hatin kuştin û 55 din birîndar bûn û di nava kuştiyan de serkirdeyên pilebilind hebûn. Armanckirina Amerîkayê ji bargehên milîsên bi ser Îranê ve li Iraqê hat wekû bersivdanê ji êrişên ku ji aliyê wan ve li ser bingeha Amerîkiya li Iraqê hatî kirin ku têde welatiyekî Amerîkayê jiyana xwe ji dest dabû.